Em bêjin ku di destê min de dareke tije pirteqal heye. Ez vê pirsê ji xwe dikim. Pirteqal ji çi çêdibe? Çawa bersiv bidin vê pirsê? Ez dixwazim bi kurahî li nava pirteqalê binerim. Ez wê nêzik dikim. Piştre hinekî din nêz dikim. Her ku vêya dewam dikim, di noxteyekê de molekül xuya dikin. Lê molekül nedawiya çîrokê ne. Ji ber ku molekülan dikarim mezintir bikim. û dema min têra xwe mezin kir, ez ê dest bi dîtina atoman bikim. Atom jî nedawî ne, ji ber ku di nava wan de elektron hene. Elektron li dora navikê digerin. Beşa mezin a atomê valahî ye, lê di kurahiyê de em navikê dibînin. Dema ez wê digirim û mezin dikim, ferq dikim ku navik ji proton û nötronan pêk tê. Dema nötronekê bigirim û mezin bikim, di nava wê de perçikên hîn biçûktir, kuarkên biçûk derdikevin holê. Nêrîna kevneşop aha li vira disekine. Lê teoriya tayîkan dikeve dewrê û dibêje ku di hundir de tiştekî wekî din heye. Heke ez kuarkekê bigirim û mezin bikim, nêrîna klasîk wê bêje di navê de tiştek tune. Lê teoriya tayîkan dibêje tayîkek pir biçûk. Tayîkek pir biçûk a enerjiyê ku di lerize heye. Tayîkek pir biçûk weke têlek kemanê. Dema wê dikşînim û berdidim di lerize û notayek müzîkal a karibin bibihîzim derdikeve. Lê van têlikên di teoriya tayîkan de dema dilerizin, ne müzîkê perçikan bi xwe çêdikin. Ango kuarkek tiştekî ji celebek diyar a lerizînê wê de tir nîne. û elektron şêweyek cudaya lerizînê ye. Nötronek hawayek din a lerizînê ye. Dema vana hemûyan dîsa bînim bahev, di destê min de pirteqalek min a ji rêzê çêdibe. Gavê hîn ferazî be jî heke rast be di kurahiyên pirteqalê an jî maddeyek din de senfoniyek tayîkan a kozmîk ku dilerizin û direqisin heye. Aha! Fikra bingehîn a teoriya tayîkan ev e.